Piştî Siyonîstan êrişê Xezeyê kirin, gelek texrîbatên mezin çêbû di bajêr de ji bo înşakirina nû jî ji çar aliyê dinyayê ve destek berdewam dikin. Hê destekek din jî ji Malatyayê hat. Wê li Xezeyê navenda tedawiya fîzîkî û rehabilitasyonê bêvekirin. Siyonîstên nihar 11 rojan êrişên Filîstînê bi xusûs Gazeyê kir. Gaze adeta bû weka xirbeyeka mezin û bajarekî heyaletan. Ji bo înşakirina Gazeyê ji çar aliyê dunyayê destek û piştgirî berdewam dike. Platforma saziyên alîkariyên însaniya Malatyayê eşkere kir ku wê li Gazeyê navenda tedawiya fîzîkê û rehabilitasyonê bêvekirin. Hat eşkere kirin ku projeya navendê hatiye amadekirin. Ji bo navenda tedawiya fîzîkê û rehabilitasyonê li meydana camiyê him pêşengeha resman hat vekirin û him jî beyanata medyayê hat lidarxistin. Serokê şûbeya yekeya Bîrsena Malatyayê Hüseyin Söylenmez li ser navê saziyên civakên sivîl beyanat da û derbarê navenda ku wê li Gazeyê bê lidarxistin agahî parvekir. Söylenmez wiha got, me projeya navenda tedawiya fîzîkê û rehabilitasyonê amade û hazir kiriye. Ji bo vê yekê temamê meletiyan destek û piştgirî dayî me. Wê bi vê navendê li Gazeyê Müslüman û birayê me yên Filîstînî xizmetên fîzîkî û sehetê bistînin. Ev ji destê me tê, me jî vê yekê kir. Xweda alîkarê temamê xelkê Filîstînê bibin. Em bangê dikin ku bila herkes di vî warî de destek bidin me û em vê projeya xwe tavlê gavek berê gavekê bidin tatbîqkirin. Em ji bo xelkê Filîstînê bibin hêvî û umûd. Fizik tedavi ve rehabilitasyon